Xerîka mir em mezin bûnî pirsê têne em ê tevîne em kîngê hatinî, ji ku hatine, çima hatine. Bersêva va, cewaba va pirsane tune. Nav me de emsala min kesek va wekana tu nivîs, tu xwendî, tu nivîsandî, tu zanî jî tune bûn. Ke hemû ji me ha jî nebû, kesî nenivîsandibû. Navê min Nuh e. Bi tirkî Nuh Ateş. Nuhê Lakê Hecî Mela Herşîd im. Ez li gundê Xelka, Xelkê Qereçdaxê hatime dunê sala 1948. Wexta ez çûme Almanyayê 20 salî bûm. Li wê derê me kurmancek ji Azxê Kurdistanê hatî jî nas kirin. Em tu çûnî komela wa derina rasta însanî kurmanc kurd hatinî. Êwî tabi pirsa yekemîn tim tu ji ku derê yî? Me tu got em ez ji Qonyê me. Li Qonyê kurmanc hene, kurd hene. Hene işte em ê li wir mezin bûn. Ez li wir hatime dunê. Dak bavê min li wir hatine dunê. Ya zanîna me jî hendik bû. Pir kêm bû yani me nedizanî kîngê hatine, kijan tarîxê, çima şûn bûne li vir. Ew kirine zewir de tim helka û pirsana tu hatin min ji xeş xere digon rok rok bata wexta min bibe ez ê li ser Kurdên Anadoluyê tiştina binivîsînim. Sala nodî zemekli bûm min dest pê kir tenkî çavkanî berev kirin, materyal berev kirin. Ew kitaba İç Anadolu Kürtleri me sayê komkarê de komkarê min ye matbaa xew bû. Ew kitaba me çap kir işte tu wir de tiştek me pê dizanî tiştek me di qaynaxa de dî tu wê kitabê de bişûn kir. Yani tarîxa Kurdan Anadoluye. Yani eya Kurdan Anadoluye jî ne giştik. Me kir sinir kir wê Konya, Ankara, Kırşehir vê heremê. Ew kitaba pevê ew derket ser vê Kurdên Anadoluyê ê li Ewropayê ê li Almanyayê beya eleqe çêbû. Civîn mivîn me çêkirin li wê derê. Wa ji wa civîn de dînamîzmek çêbû. Gotin em tiştekî bikin dî. Dawiyê dawî îşte pêşniyara Hecî Erdogan ji Kurdên Qirşehîrê. Hecî wî îlanek dabû ku kovarekê derxe Bîrnebûn. Li ser vê me hat niyarekê îşte ji wî vir de jî Bîrnebûn derdikeve. Li Îswecê çap dibe. Naveroka Bîrnebûnê jî mijarê Kurdên Anadoluyê ne, edebiyata wan e, tarîxa wan e, erf edetê wan in ser vê derdikeve. Bayaxa çavkanî pêde bû yanî ji wê de. Ben bi xwe li vir hatinî dûne mezin bûne û me tu nedizanî yanî mezine me jî pir pir weng agahî nedizanî dîrek ji ku hatine. Îhtîmaleke mezin e wexta ku koçber bûne yani kem bênî ji Kurdistanê koçber bûne vir de hatine cî warekî sabîtî ki lê dimayîn tune bû. Ke hevî bigotina li filan derê terle mê hene li filan bajarî gunde me heye jî merî mê hene xwala tiştî weng netebû yani. Xelî kanê li hewke derbas navê wanî Lazxê Agriyê wa derda derbas dibe. Lazxê Adiyamanê wa dene yê liban paşê daketine berjê jî hatine ber ve Kurdistanê vira. Eşîreke li hewkê ji Azxê Kurdistana Iraqê jî qismekî derbas dibe. Tu hin çavkaniyo da hin qaynaxan da Lazxê Horasanê derbas dibe. Heta mezina qal dikir ki dereke dûz tewû digotine verayê dûzê mina Horasanê. Ê welom bû kal pîrê me Horasan tu zanî nexer demekî eleqa xwe bi re re jî hewî ji wir hatine. Ji Agirî wa derna jî berjêr daketine berve Adiyaman Malatya wa derna jî hatine. Paşê berve Anadoluyê hatine Osmanlı jî zat teşwîq kiriye 1800 wa derna. Zatê tu tarîxê kesî mektune ve tahmînen 1800 wa derna yê vir de hatine. Vê derê jî dewletê wî dest pê kiriye va dernê zatê wî ew kin. Yan bênî Ermenî Rûmê li va derna jiyane. Di berê berê de li vira Hîtît jî yaşamış bûne, Frîgya yaşamış bûne. Em axtê ke me hatî hîn qismê jî teng mala Ermeniya Rûmayê hewne qal dikirin yanî. Ema wana paşê pê de pê de ew bûne. Bar kirine çûne bajar re, çûne deretin. İşte me jî ser wa ew ku gundê wan heta çend male xaniyek ji wana de mayî jî hene. Tu got işte van mala bere mala nizam kê bî, Ermenî bî. A yekî Rûm bî. Xala tiştî veng jî dikirine. Ewana giv bar kirî çûne bajara mezin ew kirine. İşte me jî sifte li kona tu kona de mane vaderna. Dewlete destî du hesab bi zorê jî, tu ew kê jî. He gotî va dernin zat boş. Gund jî boş e. Ê li vira bi şûn kirine. Bi temînê min 1800 840 830 va derna. Ê li hesabî wan jî hatiye yanî. Him ji pez re îzadibkariyê pez hatine. Deşteke mezin e. Yek jî şûneke terle jî hene ew jî hene. Ê li vir bi şûn bûne yanî. Alaqa me bi ku der re heye zimên. Maleke mezin e goçber bûn kona de bûn yanî. Ya nê di kona de bûn ke lewr ciyekî kilê ti me hewne navê bizaniyano. Gundê xe hewiyano. Zat ki mezin e ki mezin e malbata tişt nenivîsandin, tişt qal nekirin. Nekin te te çi qayda xwe bikir. Dema em ê niha ternî ferqî ki kurmanciyê me pê ku dere vê nêzîk heve. Mesela kovarê me derdikeve bîr nebûn. Li hora senê xwenda me hene. Belkî li der dixwîne demekî nêzîkê zimanê xwe jî dizanine. Ji me re nama tiştine yani mektûbe tiştine nama tiştine. Hora senê ev ditikirê demekî. Wext hat va gundana gundê me yani ne tene gundê me gundê va derna mezin bû nüfus zêde bû. Nüfus zêde bû jî em bênî malbatekî zarokê xwe hene tizewcine ew tene ku mal tewne ji wan re jî geçimekî dewarekî lazim e. Gelî rê lazim e ew kê lazim e. Ku her bû însan jî êdin dest pê kirin kem herdin ku kem herdin Adenê henî bajara mezin henî Stenbolê henî Anqere bişaxilnî dewara xwe zêde bike. Ewropa derketûye çûyîna Ewropayê welatên Ewropayê ewa jî bûne bûne. Pir kesa êdin li vir bez mez jî çiştin. Yani bere 20 keriyê vî gundî hewn işte niha jî kerîkî tu nayînî. Bar kirin pir kesa çûne Ewropa çûne İsveçê çûne Danimarka çûne Almanya Fransayê li van welatana bela bûn. Goçberiyeke mezin Yani du sê merî yekcar şukur dike ku eleqat bi tund nehate birînê. Yani giyo hatin li vira xanî çêkirin, ew çêkirin. Li tetîla tên terne ema li wir jî gî pişûn bûn. Li wir jî mal sandin, mal çêkirin. Ên dest ji wira jî nawe. Generasyonê nifşên nû jî êdin bi vira ve tu eleqa xwe tune. Li vir mezin nebûne. Ême kem bînin em ê li vir çûnî mektebe li vir lîstinî, mezin bûnî, eleqa me vira heye. Ji wê êlevê jî sanî pê têşe jî tengî. Va gundane rokê ji dest herne.